Roja dişemê polîsan dora şaredariya Kaya Pınarê girt û nehiştin ku parlamenter û endamên meclisê daxuyanî bidin û protesto bikin. Kesên ku bi girtina şaredaran nerazî ne jî ji deng Amerîkayê re hizrê xwe wiha anîn ziman. Devê ku vedikin digirin dibêjin terorîst ama şaredar hat hilbijartinê binê heta kontrola devletê de hat hilbijartinê ekwer rêste yani diya çi ye binê kontrola hetiye hatê ketinê belediyê şaredariyê wen îja çima hazm nakin sankî wek bomba wan dibînin û binê kontrola ve da dikin ama muamele bomba ji wan re dikin. Ev ya mesela şaredarî nîne. Mesela hebûn û tinebûna Kurda ye. Em gere bersiva vî tiştê bidin. Em gere dev şaredariyê xwe bernedin. Li ber vî şerê qirêj li hember vê nemrovatiyê kî dibe birav be li her derê li her taxê bi diaya be bi çûndinê be bi gotina be. Em gere bersiva xwe bidin. Piştî ku polîsan nehêşt HDP ber avahiya şaredariyê daxuyanî bide, rêveberên HDP û parlamenter li navenda peyasê a HDP daxuyaniyektan û helwesta li dijî şaredaran her wisa tayên kirina qayûman şermezar kirin. Ablukakî heye gelên ku dixwazin bên şaredarî tên asteng kirin nahenî ku xwedî di şaredariya xwe derkevin nahenî ku karên xwe yên rojane pêk bînin hem tevkarên şaredariyê me hem jî em bêjin gelê me karên xwe yên rojane nikarin pêk bînin. Hevserokê HDP Amedê Zeya Çeylan jî got êrişa qirêt li ser HDP hatiye destpêkirin û ji 2015 vir de dixwazin şer û qayûman li ser gelê Kurd ferz bikin. Ji 2016 û bir ba dixwazin qeyûm zîhniyeta qeyûm û şer li me ferz bikin. İrada civakê bişkînin, irada Kurda bişkînin ji destê wan ve siyaseta me jî bêbandor bikin, an jî tasfiye bikin. Lê gelê me jî giya nîşanda, partiya me jî giya nîşanda nas û dostê me heval hûgerê me jî giya nîşanda ew çi dikin bela bikin ew nikar bi irada gelê me bişkînin. Hêjayê gotinê ku şaredar bi fermana Wezareta Karê Navxwe hatin desteserkirin û naveroka lêpirsînê hêjî eşkere nebûye. Muhleta yasayê a qayûman roja înê bi dayî bibû û şaredarên wan Amed û Mêrdînê ji bo biryara tayîn kirina qayûman were betal kirin. Serî li dadgehê dabûn lê dadgehê îtiraza şaredaran red kir. Şaredarê bajarê mezin ê Amedê Selçuk Muzrak li jî dabû xuya kirin ku li dijî biryara dadgehê roja duşemê wê serî li dadgeha Heremî bi Xelê roja duşemê ew jî digel şaredaran hat desteserkirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.